Wê yekê ku qerebalixiyeke zêde li panzînxaneyên wî bajarî çêbibe. Ji bo ku zanyariyên zêdetir werbigirin dê biçine cem nûçeganê me Ebdulsemed Rêkanî li Duhokê. Ebdulsemed dembaş sedem çi ne ku panzînxaneyan dergehên xwe girtîne? Panzîn nîne yan arîşeyeke din heye? Belê. Belê kak Şiwan demê te jî baş bîtin. Wek ya diyar berî ku Civata Parêzgeha Duhokê çend biryarek derkiribûn ji bo kêmkiriya kêmkirina bihayên bazarê ji wanan jî kêmkirina bihayê panzînê yekem biryar jî ku çûye warê cîbicîkirinê de ku panzîn bibî 500 li bajarê Duhokê panzîn bû 500 li seranserî bajarê Duhokê hemî panzîxana panzîn kire 500 dînar. Lê weke ya diyar et îro de ku çend panzîxaneyekan panzînxaneyên xwe girtîne ji Sedemê wê yekê ku bi wana dest nadetin panzînê bi 500 dînaran bifiroşin weke ew dibêjin ku bi 500 girantir li ser me ye em nikarîn bi 500 bifiroşin. Vê yekê jî piştî wan panzînxaneyên xwe girtîn el wan panzînxaneyê dî ku panzînê bar vedikin wekî new'en ma bêjin qerebalxiyekê peyda bûye û xelkek niha di sirayê de ye ku ji bo wê yekê hindek panzînê bi xwe wergirin. Lê weke ew dibêjin eger eger husa be û ev bi vî awayî be em jî nikarîn êdî em jî dê dergehê panzînxanên xwe girîn wekî me peywendî bi civata parêzgehê jî kirî civata parêzgehê jî bi me re ragehand ewana li ber rêkeçareyekê bo vê çendê bibînin û rêniştinekê îro da li ser vê yekê bikin. Berê nûke em dê çîne def welatiyekê ku welatiyek li def me yê hazir e. Belê wekî ya diyar ku li bajarê Duhokê çend panzîxaneyekan panzînxaneyên xwe girtîne ew dibêjin elesas bêjin panzîn giran bûye bi wana dest nadet bi 500 bifiroşin. Tu wek welatiyek tu çi dibêjî bo vê yekê? Bar bike em he serî welatî raştêtin. Yani evê yani ew za hîmeta me vê qeyranê vedê ku em zanî hemî moçenînin ke bo pêşmergeyê bo mazifî bo hemiya yani em hesken hîmet çarekê lê biketin. Yani ew jî diheqin eve panzî xana pênce şeşetê me ew jî sira ye. Wisa çi nabîne xelkeke hejara xelkeke ew diya vê gavê şer û qiyameta pêşmerge yani vê gavê sat xwe çi biçin panzînîne. Panzînî de giran dikin û welê dikin ke nezme de bi 700 800 dînara. Em hesken hîmet me ilacekê lê biketin. Bo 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 me jî dest nadan bo welatî dest nadatin heqîqet. Erê bar bike. Gelek spas. Belê em dê nûke beref rêveberê vê panzînxanê veçîn ji bo wê yekê çend pisyareka arasteyî rêveberî bikin. Belê eger zehmet nebî meverê. Bêjin nûke da baş e panzîn heye yan nîne sedem çi ne bo çî wisa bûye qerebalix? Belê wek panzîn panzîn ya heye panzîna zehf e. Bes di vegirte çi tiştî vegave panzîn sera wê wek adî vegave sera me 500 dînar e û cimle kiryara wê ji 500 dînarê ya borî. Nî ev panzî xwe vegave dergeh panzî xwe xwe girtîn heqin. Nî heke em daxwaz ji civata parêzgehê dikin çareseriyekî bo vê kêşê bibîntin heke vegave panzîna min jî xilas bibîtin ez mecbûr mêvarî dergehê dayexim heke çi çare binebim. Bo çî te madem panzînê li ser te 500 giran te bîte bo çî panzîn 500? Ez bigave wek harîkariyê vê mentûcî difiroşim. Çi wextê min nema ez jî mecbûr im ez dikim ez neşêm ji 500 girantir bikirim û 500 bifiroşim. Ev panzîne bi we ji kî ve têtin? Halîn ev panzîne xir ya ji derve ye, xir şerîkat in. Yani ev şerîkat panzî şûrê panzî dikin ev şerîkat înin. Niha da çendê digehî te defa? Yani bo çî li Duhokê ev ezme heye, bo çî li xêr cihên dî nîne? Nexêr li hemî erdê ev gave wek Erbilî Erbilî jî panzîn gave 500 aborî 600 heye 700 heye bes li Duhokê ya wisa ye. Ev gal Duhokê heke çarekê nebînin sewê mesela gaş 500 bîte 550 yan bîte 600 dê varî ev panzî xwe nexir mîna ezil kirî. Daxwaz dikin çarek hebît ji vota parêzgehê. Belê kakekar weke ya diyar ku rêveberê vê panzîxanê jî amaje pê çendê kirî eger çareseriyek nehête dîtin wê ew jî dergehên xwe bigirin û wê qelebalxiyeka zortir dirust belê. Baş e Ebdulsemed ez hekar nîme ez şiwanim eger bi rêya Kak şiwan bibore kameraman jî bikaribê hinek wan wêneyên ku welatî û şofêr di sirayê de ne ji me re veguhêzin. Bila eger kak bes eger tu bişê ji bo ji bo wêneyan hindek wêneyên bêjin yên li vê qerebalixê veguhêzî ji bo bîneran. Belê bîneran ew wêneyên aniha dibînin bi awayekî rastewxwe ye ku li bajarê Duhokê ji we re tên veguhastin. Wekû nûçegihanê NRT amaje pê kirî îro hejmareke panzînxaneyên bajarê Duhokê dergehê panzînxaneyên xwe daxistîne. Ev jî bi sedema wê yekê ku dibêjin ew bihayê niha ku ew panzînê pê difiroşin ji bo wan bi kêr nayê, dest nade. Ji ber viya dê nikarin bi vî awayî Panzînê bifiroşin. We her wiha yek ji welatiyan jî her di niha de da xuyakirin ku nêzî heft bo heşt panzînxaneyên bajarê Duhokê çoye panzîn bi dest neketiye û li vir jî bi awayekê zehmet panzîn bi dest ketiye. We her wiha Rêveberê panzînxaneyê jî amaje bi vê yekê kir ku ew panzîna niha hey eger bigehîte êvarî wê careke din yaxud panzîn eger xilas bû wê ew jî neçar be ku dergehê xwe bi rûyê şofêran de bifiroşe. Ji ber ku behsa vê yekê kir ku ew bi bihayê 500 dînaran Panzînê dikirin û we her wiha bi bihayê 500 dînaran jî careke din difiroşin.